Mehmet Göktaş, doğru haber. Türkiye jwe fedî dike. Heta ji min tê ez dixwazim wisa biqîrim. Türkiye jwe fedî dike. Digel ew qas qetliaman, ew qas hêsrên çavan û digel vê wehşeta mezin bêhîs dimînin, bênerazîbûn û bêbertek dimînin. Ez lê dinêrim digel vêyekê ji bo menfaetên xwe yên biçûk û ji xeynê dinyayê hûn tiştekî nabînin. Ji ber vêyekê ez li vê qelebalixê dinêrim bi xwe nikarim, ez bi hêrsa xwe nikarim. Ez di hundirê xwe de derbas dikim û ji xwe re dibêjim ji wan qelebalixên komê ser hevdû dibin û sloganên Tirkiye bi te şanaz dibe davêjin, salon û meydanan dinalînin û li nav hevdû dixînin, mîkrofonê bi destê xwe bixînim û heta ji min tê bibêjim. Tirkiye ji we fedî û şerm dike. Ez nizanim wekî din em li ser kê biqîrin. Em şaşwaz manin. Êdî em derewşek wisa dene ku em nizanin çi bikin. Ev nêzî çar mehane ku em xwe di nav ecziyetê de digevizînin. Di nav bêçaretiyek wisa dene ku em nikarin tiştekî bikin. Em li hundir û li derve li cîhekê ku em pê biteqin digerin. Em dixwazin derkevin hemberê van welat û saziyan û biqîrin. Paşê em difikirin bi vêyekê em hîleyê dikin. Em fehm dikin ku em ji mes'ûliyetê direvin û em wek mislimanekî îtiraf dikin ku divê em beriya her tişt û kesî em bi qirika xwe bigirin. û paşê em wisa difikirin û wisa jî dikin. İslam ji me fedî û şerm dike. Belê, İslam ji me fedî û şerm dike. Xwedayê min, ecziyet çi tiştekî xirab e. Tê fehm kirin ku Pêxember aleyhisselam bila sebeb negotiye. Ya Rabbî, ji ecziyetê xwe dispêrim te, ji tirsê xwe dispêrim te, ji tembeliyê xwe dispêrim te, ji çikûstiyê xwe dispêrim te. Bi rastî, ji ber ku wexta em ji xwe fedî û şerm dikin, ev yek tê vê maneyê ku İslam jî ji me fedî û şerm dike. Ez nizanim gelo birayên me yên Xezeyê derheqê me de çi û çawa difikirin. Her çi qas carinan em şahidiyê li hîs û hissiyatên wan dikin jî gelo gotinên wanên dawîn ji bo me çi ne û çawa ne. Ev tişt û gotinan ji xwe me qehr û perîşan dike. Di ji min û neyarên Îslamê yên ku ji bo me dinivîsînin, gotinên wan ji bo me ji jarê zêdetir me qehr û perîşan dike. Ya Rabbî, Xwedayê min, me ji vê şermê xilas bike, me bigihîjîne birayên me yên Xezeyê. Bi van hîs û hissiyatan îna me ji bo me hemûyan bibe wesîleya xêr û bereketê.